Êvar baş, bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em wîn geş nefêk û do ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bînerên hêja, weko hîn zanin ku Êvara Badînan rojane rabîtin mêvandariya kesanekê yan çend kesaneka bo vê yekê çend zanyarî û şilûvekarî bêne encamdan ser babetekî ku ew babete cihê behs û vekolînê bîtin û ew babete cihê hindê bîtin ku em li ser rawestîn bo wê yekê mifayê bigehîne texa giştî ya civakî. Bo ev rûke jî me babetek destnîşan kiriye ew jî babetê gumirkên fêqî û keskatî li parêzgeha Dihokê ku em rabûyne mêvandariya mamosta Ekrem Sarkî berpirsê gumirkên fêqî û keskatî li Dihokê bi anahiya xwedî dê çend pisyarek ji ber re zî hêne kirin sebaret wê çendê ka ev gumirke kengî hatîne veguhastin bo cihê xwe yê nî û kengî dest bi karî kiriye û çawaniya dabeşkirina va gumirka çawa ye û çawaniya wergirtina berhemî li va gumirka çawa tête wergirtin, kî bû berhemî tînîtin, ew ên berhemî tînin li kî ve tên û heta dîmayê çend pisyarekên dijî yên wekî va pisyara. Hînên hêja û xweştivî û berêz jî çên rêka wan jimara ew ên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin û her pisyareka hewe hebîtin ser babetî hîn arasteyê mêvanê me bikin bo wê yekê bersivit ser bê dedan. Lê hîviya min ji heweyên hêja û xweştivî ew e ku em ji babetî dernekevîn her pisyareka hebît bo zengînkirina û xizmetkirina babetî bît bo wê yekê ku xelekeka wekî hemî cara pîçek xizmetê bête pêşkêşkirin. Mamosta destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser çava bo êvara Badînan. Zor spas. Heger em behsê çîna nav babetê xwe da û em behsê cihê hewe yê nî bikeyn. Em dê bêjîn ev cihe kengî hatiye em bêjîn deste serkireniyan kengî hatiye wergirtin ji layê hewe ve wekû xwedanên em bêjîn gumirka yan xwedanên va ciha û çawa hatiye dabeşkirin. Xwedê em 14 hêva şeş çûyne ewrê neqil bûn 14 hêva şeş ev sal e. Taban em ji vêrê neqil bûn taban vêrê cême cême man tu zanî cême ev ê berî 40 sala bûn ev gumirke berî 30 sala bûn. Yê tingê bûn wextê dokê çar qemere li pênc pîke. Ê vê gavkê mal û sê seyareyê te mal û sê pîke me te yanî xwe cihê mirov balê nebû. Yani hezarata hetî mala bi sedahata me müzekereyê nivîsîn heta ev cihe bû me destnîşan kirî şerîkeka îstîsmarî çêkirin yanî rêkopêkên zêde hed yanî meşruekê îmlaqê stratejîye xul Ewropa jî nîne ev meşruê hosa. Hem min tacirek ji Îranê hate bire min bire pêş hêşta min ev neqil bûne gotî Xwedê wekîl heke li Tehranê jî ev meşruet wekî vî heye. Yani hemî merafiqet yet kamilet yet kamilet. Berrada tê ve tiştê felahî neçû, hûrjê neçû dike tê ve burca paştir. Roja paştir neçû, didanê berradê ve îne derê burca siyê. Yani çar roja pênc roja tu tu şîşey be tê ve bîne derê ku felah suret nabîte. Berê li virî ma di çi bû ki wextê heta êvarê neçû êvarê da pabîne ser wî. Tazanî yani cih felahî cuda ye, cih amlî cuda ye, îdare cuda ye, cih muhasibiya cuda ye, qaeka ya ya zexma pê ve matbaxa amil bi xwe rabin çi çike yani ser tirazeka wisa çêkirî li xerbî jî nîne. Yani tên bika kiş Türkiye tên Avrupa tên xelkê tên dibêjin ev meşru'e me nînin. Ya berfe ya rêkopêk dur mandur şarê du sayde heskey teyara bila lê zirin. Saheka bersingê te berfireh zêde hetî ya bilind e heft mîtra bilind e tesîrê fêqiyê te naketin li erdî du roja jî mîteke tu neket ber radêr. Newekî bire ev berî 40 50 sala bû. Ev meşru'a bika ki Wekî hindek mexzena bû. Cêwî cêwî bika ki taban çêkirî mesela manê li Dihokê cih nebû. Dihokekî ne li çi erda mesela qezayê elwe hebin li muhafizê nebin. Bes piştî çend salekî sêmirê te qeza yani te mehelek mehelê Dihokê. Bika ki bajêrê wê ve çînkê fila qefil bû baça kes neşit ça ew diketin bê to biçitin. Te zanî yê çi mabeyna Tirkiye dewleteka zîraiya îmlaq e. Ma nêzîkî Sûriye dewleteka zîraiya îmlaq e. Em ser Iraqê bêne dewleteka zîraî îmlaq e. Ev em çi ne hemî 11 kîlometre em ji Îranê dûr ketin ferqa vêrê û Sûriyê ne. Bo Îranê jî dewleteka zîraî îmlaq e yani ya li ruknî şimalê Iraqê rukn e bo va her çar pênc dewletê zîraiyet îmlaq. Yani baştirîn cih e li wêrê. Ji biçe kek bişte tola piçekê dûr e ez ê çarêkeke te 20 deqaş mala xwe çime wêrê vê gavkê. Teqrîben nêzîkî çend kîlometre ne hududê 11 heta 12 kîlometre ji mala min dibe. Te ez ji vêrê tad me vêrê min taban geçê seyare ez mesafê werdigirim. Li vêrê 6 kîlometre. El vêrê hinde car nîv saetê bi sê çareka te digeştime wê, el vêrê 20 deqa bi çarekê diçime wê. Bes belkî bû te wesa bî tu yê nêzîk. Manê bû hema bû hemiya. Bû hemiya. Bû hemiya ma eda çend şexseke kel vêrê mintiqa Etûtê an mintiqa Nizar Kilvara çêdibîtin wextê ew tê tewrê taban spêdeya jî şûr spêdeya ye. Wextê tê îzdiham jî nîne muceredê du trafîkê la te rawestîtin û tiştekî derbas bî tê tewrê. Tu zanî çi xwe kirî tu zûrê te te. Belê. Danana wî cihî çawa bû? Yanî hewe bi îtîfaqiyê ew cihe dana yan jî em bêjin ew cihe cihê felahî bû, hewe jê kirî yan jî em bêjin şarezaya ew cihe dana. Şerîka îstîsmarî ye, mustesmirêkiya çêkirî û me îtîfaqa li gel kirî û 40 elwe dane me bi si'ra teklîfê. Em elwê divêrê. Em 32 elwe bûn, camêrî bi taben hindek du şirîk bûn. Wextê du şirîk me hesab kir nêzîkî bûne nêzîkî 40 elweka. Yanî heke em ava kin 40 elwa dê ava kin. Ew 40 elwe dane me bi si'ra teklîfê. Ka çend lê çûye pincê dane me elim wextê zer'a nîhayî çêkirî her di elwekî jî pênc deftera tê de xisaret bû. Bes me îtîfaq kiribû, me 14 defter dan, ev ev zer'a nik min 19 defter û qusûrê di lê çûn. Heke tu bî çunki min her isbu'ê du car sê car çûme erê ez zan çawa ya ava kirî. Yanî heke tu biga ki îmaret damir çi ser banê we elwa ava key çi lê nayê te. Wisa ya ava kî esasê tu, bîna tu, paqijya dunya tu ya çi kirî. Bes ev ê dî meselen 45 zêde mistesmir heqê wî ye bi xwe firotin 20 deftera 30 deftera çendê firotin çekê heqê wî ye. Hatine firotin. Dîte te bi xwe meselen tu dê elwekê kirî dê te bi 35 deftera an te bi 30 deftera. Zamana cihî gel heye ku em bêjîn heger hat û sibayê Xwedê neket em bêjîn elwek xirab bû yan careke wê pîç bû. Heta saleka dijî zamana li ser bo elwa. Salek nekê me, salek nekê me. Hinde tişta sê sala jî zamana ser. Wekî? Wekî sexfê wî banê wî evê ew dî cemelûnî. Taban xwe bika kî banê wî evê cemelûnî yanî akise bo heraretê. Wisa çêkirî hemî îstîrad e ji xariçî nayê. Yanî heta xwe tê lê bidet ekis dibîtin. Ne wekî bengelê an çînkoyê ew herata roj tê lê bidetin û du car jî hindî wî tê te erdî dibîta sope. Ne. Te zanî? Belê. Te behsê berrada kir. Belê berrade berrada. Berradê tu yê çên çend em bêjin tanê heta kom ken. Heta 20 tanna jî tu şêy bike tê heke tu tertîb bike. Heta 20 tanna. Te zanî û berrad jî zemana ser Îhtîmal ez bîra min e bi helek ser sê sala ser zeman ku ey xelelek kevtibû xelel jî nakevte bi radî îla mesela matora wê rastî tu min berî da wê. Ev jî got ki hemî fîterê dokê û hemî ber radyo dokê zanin ka çi eyba wê çi ye. Fiyozekê wê sotiye an têleka wê piçiyaye an kare meşt erdekî dê çêkin. Belê. Belê bînerên hêja xweştivî bawerê me babet gihişt lewma dilfêrê dergehê Peywendiya hête vekirin bo wê yekê her bînerekê bivêt peywendiyê biketin û babetî pitir zengîntir lêketin peywendiya wî. Belê mam. Heker me behsê hindê kir ku tête em bêjîn komkirin di va berrada de. Û wextê tête komkirin evê yê cotyar ye tête komkirin her cotyarekî hata defte yan em bêjîn îlla xudanê gumirkê bikirît heta ewî kom ketin di berradê de. Xudanê gumirkî jî heke biga kê meselen min divê çûm xwe tişekî kirim hendê ji elwekê ji wa kirim. Belê. Ji elwekê kirim meselen tiştek min nîne meselen gumirka min meselen sêf li nîn dib xwe çime elweka dî pîke meka sêva kirim înim dan def xwe wî felahî jî li def min meselen xoxe mişmije hulîke sêve bacereşke ka çi felahî çê naye heke neçû hem ya dê pêk veke me di ber re dê dest pê dê derêxim careka dî her di boyî firoşim yê xwe jî dê bi xwe firoşim bes hindekê to nake ez biga ki meselen malê felahî çi ca nakirim xwe belaş mela felah malê xwe bide te me ez nakirim çimkî ez wekîlê mabeyna wî xwedê û beqalî. Tu zanî ez dizanim derhemek jî diçte ser her bo wî ye. Tu dê tenê em bêjîn Nakirim ez nakirim. Emûla xwe dê rakî. Hindî çît her dê bo wî firoşim. Hindî filsek jî biçte ser her dê bo felahê firoşim. Ez malê felahê nakirim. Hene dikirin. Ha î heyn dikirin. Çend dê ji felahê kirin meselen bi se'reka minasib dê bi xwe firoşin faydeyê jî kin. Ev xwe dî re'ya min ev heram e. Çimkî wextê felah hate nik min ez wekîlê wî mabeyna wî xwedê û mişterî. Ez vê xiyanetê nekem vêt ez hindî derhemek jî bite ser û abzan dê çît vêt ji malê bo bike me pare. Neçû dike me di ber re dast pê dê dê me dirê bo firoş me be. Neçû dê bi se'reka kêmtir firoş. Ema ez bi xwe bikirim abzan mesela vêga bike bajar reş mesela subahî dê te hezar dînar e. Ez jê bikirim 750 ya şinî ku emûla xwe jî pavêjme ser dê wextê tu dikirî û 300 dînareka jî wê dî pare ke. Re'ya min ev heram e. Ez nakirim çi zayî teyr mesela bi xwe dikirim. Malê felah dibiştê tu ra kirî dibişt min. Felah em gelek cok dû tê kire dê erzan deme te bi çendê te vê bixwe ra dibişt min ez nakirim. Malê te ye ez ê firoşim ez wekîlê te me li vê. Dê dan min mexzenê bes pê dê dibû derxim ez derve firoşim. Destpêkê bo çûn wesa bûn ku ev elwe heker hatine. Dîrkirin yan çûne wêrê dê kartêkirinê dê tesîrê li şûlê hewe ket. Tu dibînî tesîrê li şûlî kiriye yan baştir e? Nexêr ne tesîr şûlê me nebû. Wextê em çûne em 14 hêve çûne her sitba ev ezma penzînê çêbû şûl rast ya. Taban dê gavkê hereke hemî ê ser taqe şûl. Hemî erda wisa Hemî erda bû. Yani li Iraqê xirê teqrîben li Kurdistanê ma bû ev ezme. Gavkê jî kes haşa bi dewara fêqî nayê tu bibetin. Hemî seyare wextê seyarê jî ew dê hereka seyarê çi penzînê. Penzîn jî bû ezme Piçekî hereke rast ya. Piştî yanî hikmetê lez lê kir ezma penzînê rabû ev herbi hate tê ra. Mesela bi gavkê felahê mintaqa Şingarê hemî çû. Tu zanî Şingarê hindî Kurdistanê xirî warî dat jê tat. Tu zanî ev mintaqa dewrok berê me ti jê tat ew jî hemî qifil bû. Tu zanî ma ev felahekê me li mintaqa çiyayê û Duhokê û dewrûberê Duhokê. Tiştê wa têtin tiştê wa têt bes ne wekî xelkekî ecnebî ye. Em dihîne ve ser wî. Em dihîne ve ser tiştî û ka çawa têtin û yê çawa. Lê de em va her du peywendiya wergirîn. Du telefon gel me ne. Kerem ke Dilxas. Êvarî baş. Ser çavên min baştir. Xêrhatina mêvanê te kên kêkê bidin. Wellahî tenê wekî dibêjin birina gundû tavêrî diya sîmayekî gelekî cenî di dihoka me. Bes lê mixabinî ve bes li piştek hebî min ziya zê pisyarî arastayî mêvanê te dikem ka kî dê berpisyar e. Ev heyameke em ê bînin ev ne ku bîne wekî min banê erê xelkekî lê çûna gumrika wêrê rast îhtîmal e ku gotî dike bargiran yek bi xelkekî sade bê biçite wêrê ne xudanê dikana bin lê ev em waweyeke em ê bînin yanî ser wan rastî wekî yekî pîvaza û pitat û tamata û ser van cadê ku sîmayekî gelekî kirêtî de cihê gumrika nizanim kî bê berpirse aya ew e ku ew berpirsin yan layanekî jî bê berpirsiyar e ku dişçine cadê rastî cihê sîmayekî gelekî kirêtî de cihê gumrika Yani ez bîne xel gelekî li were ser wan rastî fa û pîvoriya te min şev zor spas. Zor spas bû te. Xak werkit gel me. Alo. Belê êvara we baş, Baştir ser çavê me. bernamê we û ya mêvanê we yê berêz. Bi rastî jî min divê li vêrê bi rastî jî serrastbînekî diyar baştir diyar bikem jî bi rastî jî Mêvanê we zor nêzîk ez baş nas dikim jî bi rastî jî xemxorê cotyarî ye bi rastî jî. Min di dîdareka wî ya dî jî de ez gelek bernamê wî dikim sebaret xemxorê cotyarî ye cotyar çawanekê tête mangî mangî dibitin diwast ditin lê ta berhemek dest xwe ve dêrê cî berhemê jî pêşkêşî xelkê xwe gelê xwe biketin lê mixabin Em dihîne ser evê sîstemê ev gomirkê evê em bêjin sêmê li hatîne a avakirin bi rastî jî sîstemekî gelekî pirêkûpêk e belê ew kesê bi vî vê em bêjin van gomirkan rabûn lê mixabin em naçine ser vî babetî çimku babetekî dî girîng e heye divê bin em pisyarekê ji mêvanê te yê berêz bikin bi rastî jî pisyara me jî li vêrê dest pê ketin. Em gelek cihan diçin jî dema em tiştekî zerzewatekî tiştekî bikirîn berî her tiştekî xudan dibêjîtin bira kiriya me ya giran bû gomirkên ji me dîr ketîn erê gelo me ev kiriye ev gomir ji me dîr ketîn me ew dê yanî wê kiriye ser xelkekî çespînîtin lê mixabin jî bi rastî jî Me divêtin vêrê jî berhemê cotyarî yanî bi rastî jî cotyar gelek gelek wasêtin heta vî berhemî dest xwe ve bînîtin û bînî jî çi berhem çi parey naketin jî yanî em bêjin bara keda wî naderkeve bi rastî jî em hêvî dikin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê awiriyekî cidî li cotyara vedetin Zor spas bo te kak Xakur. Em jî berhemê Zor zor spas bo peywendiya te kak Xakur. Kak Ferhad kerem ke. Alo. Belê kerem ke kak Ferhad. Dem baş bi xêr hatina mêvanê we dikim. Serçavêd min fermo. Destxweşiyê li bernameyê dikim. Zor spas bira. Pirsiyara min bo Seydayê ew e ku ev berradê hatîne danan di elwê Duhokê de. Belê. Aya ka wan yanî mihawile kire berrad bo felahê jî bête danan. Çikî Seyda bi xwe jî zantin vê gavê sêva meselen ya berwar ya an ya menteqê bêtin Di kîloyê de de bi ribekê bû ben ya meselen teraqî ya vê gavê tiştek kesî ke teraqî bi sê hezaran e. Eger berrad heba meselen vê gavê bi ser berradê elwê de bimînitin heta wextê teraqiyê. Teraqî ji Ewropa neyêtin an em bêjin ya ecnebî. Ma em mihtacî hindê nînîn ku ev berrade wekî li elwa hatîne danan menteqê jî bêne danan û zor sipasî ew Zor zor spas bo te. Zor spas bo te kak Ferhat. Kak Edrîs kerem ke. Kak Îdrîs. Elo kak Îdrîs kerem ke. Kak Îdrîs kerem ke. Belê êvar baş. Ser çavêd min kerem ke. Belê xeretna Seyda kerem keyin. Zor spas. Rastî xemxorê cotyara ye. Belê pa wisa diyar e şaynet Yeketiya Cotyara û Wezareta Kiştûkalê yanî bi rastî zor tilawaz in. Bedaxewe ji piştî 2003 ye kem nebin ji 92 yê. Piştî 2003 yê hêr ve yanî bi rastî kertê kiştûkalî em şên bijîn hikûmetê ya îhmal kirî yanî sedê 98. Çunke heke em fekêne rêja parê tê te taxsîs kirin bo Wezareta Kiştûkalê bi rastî yanî mirov şem ke tema behs lê diketin. Ya diyar e jî ji warê kiştûkalê li devera Badîna û Sora û heta em ê bijîn Kurdistanê bi giştî. Taybetî jî em serkênê yanî ev sal e li Duhokê ev elû hatine veguhastin. Em jî gel hindê bûn ku cihê elû bête veguhastin. Lê bi dîtina min pêtivî bû du elwa ku Duhokê hatibûne destnîşankir. Êk rojava êk rojhelatî. Yanî devera Amêdî û Sersinkî û devera Dûskiya yanî zararmend bû bi îşlayê taybet ev sal e ku pazê xwe giran bû. Ez bînim eke mamosta Ekrem pêşniyarekî bidet û rojhelatê Duhokê jî yanî elweka heke biçûk jî bît bête danan yanî xelk gelek zararmend bû. Heke bexetê yekî pênc sindoqê tên 10 sindoqê tfêqê tên yanî neşid bete elwa rexê sêmêlê hema kîrê seyê dernakevîtin. Yanî ev sala heke ew tête gogirê û mintaqê sehcetê hindeka 10 sindoqê jî git hey pêçîna bît bibetin. Yanî heke 15 sindoq 20 sindoq pêya kirine dit Kirêya cûtê sindoqa 400,000 dînar e. Ev hay yanî girîng bê tewergirtin. Ya dû jî tewzîkirina tiştî li ser felahî yanî wekî daw û dermana û ê kîmyayê bi rastî ev e bi tiviye dara kiştûkalê ev cîhetê pêwendîdar yanî bi sav rastî Belê kak Îdrîs. zêdetir pê wê de danîn. Zor zor spas bo peywendiya te ser çavêd min. Belê mamosta kak Dilxwaz behsê wê çendî dike dibêjtin sîmayekî gelekê canê de Parêzgeha Duhokê dema ev rabûyîn û tiştekî gelekî cana çimku ew derwazê parêzgeha Duhokê bû wextê tu têyî tu dabînî tu derkevtî jî tu dabînî lê tiştê cihê dilnexweşiyê dibêjîtin xelk êdî li ser cadat firoşîtin bi merema gumirkên fêqî li be derê gumirkên fêqî xelk telîsê pitata telîsê pîvaza pîkemê tişta el wêrê dayîn herê hîn weku em bêjîn tu weku berpirsê gumirka Te maf heye ku vî tiştî em bêjîn ragirî yan gazindê lê bikey vêrê ne cihindê ew rabû xelas û heta dîmayê. Mam da te bêjim her kesek her kesekê bi aqil bîtin te zanî lazime bizantin felah çi ye yanî cotyar. Pêxembera çi axiftinê di xelet negotîne. Îsa pêxember dibêjtin yê yê babê wî dimirî di xewa wî têt bes yê zikê wî birsî xewa wî nayêtin. Rast biştin. Ew zikê birsî kî têr diketin? Kî têr diket wî zikê birsî? Ma ne felah e? Belê. Ha? Felah deravê rîbarê behra jiyana şuûb û miletê di alemê ye. Heke ew derav hişk bû, ew rîbar hişk bû, ew behr jî hişk bû. Felah, cotyar, deravê rîbarê behra jiyana şuûb û miletê di alemê ye kakê min. Lazim e de'ma felahî bête kirin pitir şiya herbê ya iqtisadê û eskeriya quwetê. Pête kirin pitir şiya siyasetê û eqlî. Tu zanî çunkî hemî şuûb û miletê di alemê ser sê pêk hatirine xwarê. Îqtîsad bi derecel esas, quweta eskerî dereca duyê, quweta eql û siyaset dereca siyê. Wê gav ke em şe'bekîn ke wekî hemî şuûbê di alemê. Ma ne? Belê. Me jî dibê bijîn, xelkê çawa dijîtin? Wekî quweta eskerî çi ca neşêne me, çi ca? Ev me 20 sala şerê me dikin, hem jî ev dewletê dewr berê me. Em ne pîç bûne, em şe'bekî namirî çunkî Xuda em ê dayîne xulqekî. Te zanî siyasiyê jî çend camê şikestîn vê gavkê ez biga çime kolanê ew diyê Duhokê ma sûka Xezrawatî li var hevel sûka Duhokê hedê hindî nifûsa Dubey siyasiya în me derê. Em wê jî pîş navî neşine me. Te zanî yê herbeka iqtisadî li gel me dikin ma. Herba iqtisadî. Ev ev baş ev ev şutî. Şutiyê nivêsî 15 şeş heta êkê heşt. Şêrê ve bila bit êkê. Yê herêmê ew wî wextî. Herî erî herêmê pehet êkê êkê heşt mena rê ve bû êkê heşt şutiyê Tirkiye hat. Hişta êkê êkê heşt şutiyê mantiqa berxabîrî naderkevîtin. Te zanî bû. Wextê ev saleke şutî naştî ke. Ez ê çime saha şutî gundayê difroşin pîkema şutî 50,000 a. Kira seyarê 50,000 a. Çimkî lêtra penzînê min 900 dînara ye. Çi kes felah. Mam tu zanî vit vit ev ev li wezaretê rûtixarê vê zanî kîş wextî kîş tij di derkevî. Ev el verê sêv yê gotî sêv sêv li verê çendî men hevîtin êkî heyva 12 li Duhokê yanî çel Erbîl û Silêmanî êkî heyva 10. Po çar jin bo êkê wextê sêv hate Erbîl hate Silêmanî xeldîn te Duhokê jî. Dî me nefêsa xwe nişa ave me nefêsa min min iş ergî. Min ayna wî asaye û. Eqlîm e, eqlîm e, em em êk leqîm e, em sê çar mihafizakîn wextê hat Erbîlê tu neşêyê Duhokê men'e kê ji nexwe din. Ew jî sêv dibêtin. Bû. Bila Kurdistan hemî wekî yek bît. Eger çi ne ku wisa bît wextê bête Hewlêrê Silêmaniyê şinî tu li Duhokê qedexe key. Ber hindê ku sêv Duhokê ya hey bila Duhokê Nîna ka sêv Duhokê. Ma min felaheke bo bavê wî sê gund bû hêlan êka nebû. Berî fetrekê min dît min got tu çi dikey ka tu sêv bide. Got bira ev du sal e sê sal e ez bi nayê helanî me ez ê helanî danim Duhokê. Got her tim gundê dixwe bi hêlan gotî heqê seqafê min ev ê avê det mîsal min av det heqê wan e girt. Got sêvê bo çi çînim li ber wariya. Tu bo çi çavê xwe demî? Ma ka sûka tu tiştê xwe lê firoşî? Ez ê dibêjime te roj 14 seyara derdiketin, 15 seyara derdiketin berî çend saleka hemî tune Bexda. Xir jî fêqiyê Kurdistanê. Hema her ku heke her seyara Li Duhokê derketin. Li Duhokê derketin. Herê çil roj hende roja çûm 14 seyara min tejmartin. Hem jî vanê wa cemelon a wisa tijî kir wisa tijî ser qerim kir bere Bexda firotin. Ema heke herêkê deh tan tê da bin, eva çend? Eva 150 tan. Nike bika ki yek pîkema keye jî dokê na derkevît fêqî. Ka nê ev fêqîye ka çi li hat? Ka felahe çi li hatin? Ma wextê te îxtisas nema bika ki ev bika ki leşkerî te bika ki te 100,000 leşkerî hey li cebhey ma ne? Belê. Du roj dî çûbûne firêke. Ka dê kevît an ne? Rast. Hewa ev bangewaziya gihandiye em bêjin layenên peywendîdar ku hosa îtîlaa we serşolî ke em bêjin bab û wextekê de 14 û 15 em bêjin turimbêlê bar hergir Duhokê derket. Gurgiye me em ê dibêjin ev sed cara li televîzyonê û li îzahê li ew dê Ma boçî dibêjin em piştevaniya cotyarî dikeyn. Heke tu vê gavê biçiye wezaretê dê ew jî bo te başê te kê Ma nabêjin. Ez evrikê çûm 53 elwaziyê geriyayn. Ta 86 elwen hêştan dê xalî ne netiyo. 53 elwaz giran bes fel evdî felahek dît xelkê gundê min e gotî du kîlo derman dane min bo dexlî. Ew êk. Felahekê dî gote min olay bûm bîra kolay şeş deftê lêdan ew jî bîr av nederket û gotî piştê pênc sala dî wê heqî de. Dê wa şeş deftera her de. Dî de. Boş dî detin. Kawere hikmet wextê te bo kol av nederketî ka dê bikole. An wî parek bo pêl wextê te bîr jî av nederket şeş deftera jî piştî pênc sal dî jê wergirî. Çawa çêdibî te ve çito bi dame ya wisa. Yêdî wela beşerekî ji wa 52 sê çar elwêdî beşerekî negote min bayê derhemekî jî min dema hey. Bas bawer ji kê bike. Ez çi bikim? Ev were lijnekî min wer ne kerem kirin elwa ev elwa pire xeber. Baş e ev rêveberiya pa karê wa çi ye madem xwe tiştekî wisa nade wextê tu li nav va zirre elwa gerî du kîloyê dermanî du kîloyê dermanî çi ne ez dê demê. Ev eynat me tu wergirtîn heft felahin heft felahê pitatan e. Te zanî warid dê wa 4010 tan ew wa gotiye ma teqdîrî 4000 tan êkî gotiye ma nêzîkî 400 tan dixwe min dane ew dê muhacir e gotî neçû. Te zanî çetî hatiye firotin li gaçî ra 250 edî 2500 tanê hatine firotin. Yê diyemî tu wan mexzena ve kîlo pitata bi gaçê bi ribekê heta 350 heqê tovê wan agirîtin. Çilê kene be. Te ke lê firoşin û êkî heyvê ji dê rêya pitatê vebîtin. Êkî heyvê êkî deh evel vêre eve cedwela. Pitata biyanî dê. Erê uca bi gaçê ev dikim ew dî hat bû nikimin muazzafek min gotê bab we îlacekê lê bike. Min telefon bi wa jî kire be telefon tu nikimin. Got her ne wezaretê. Got manî gotiye be dê qet eken. Min gotê ne sed gotin gorî kir nekir. Bila bo her kitabekê sazir ken bêjin heta êkî heyva êk pitat daxilî Kurdistanê nebîtin belkî pitata xwe firoşin da ew kitab pişta İbrahim Xelîl rêkê bigirin. Heke devî subahî bi Xwedê bîte êkî heyva deh tizanê 200 300 tan proje di derbazî Kurdistanê bû. Ev çiya ma paşî tu xwen pirêj. Çiya subahî saleka dî ev felahê pitata ew jî naçîne. Belê. Pitat madekî reîsîya wekî nan niye. Tu jê bikelînî bixwe, tu jê biqelînî bixwe, tu bila bike ki memeleka çîp heba. Milyoneka pitata vê gajî tanê pitata bila kirba çîs kirba kes ew dî kîska da ba dikandar dokî wer firoşin. Dê bo çiya ji derve înî? He, ma dê bo çîpsa ji derve înî. Çîpsa expire, êka sûye, êka tirşe, êka te'le, êk Xwedê zan ka çi kiriye nav da. Yan bacankê her westa. Ma Duhokê bajêrê bacankê bû sê zanî memeleka xas hikmetê vekê gotê sinduqê şateh bû felahê Duhokê da bacanka bikenê. Te zanî vêga Duhokî bacan kirin. Memela Duhokê azxem memel bir şerq el-Awsat heta cuya li herba Iraq û Îranê behsê wê kir. Gotî hunake azxem memel fi şerq el-Awsat li intac mecûn tamata yeqa fi cunub xerb Medîne Duhok da Îran bêt qesib kir. Te zanî ew nema ya helle tijî dikir ya beqûbe jî tijî dikir. û dî makê de bine felahê bacan kir xwe birêje. Ev heqê te. Vêga kê Duhokî xir bacan kirin. Ka felahê çi li hat? Ka hûn bîne derê. Wekî hema piştî du piştî deh roj dî bacan neyêtin duwe bi nayêtin. Tu zanî kîlo bacankî dê xwe 5000 te tu nîne ya perçiqê ya ya riziye nate xwe. Belê. Bila em bêyne ser babetê gumirkê. Her kak dilxwaz ji we dibijîtin û heker em bêjîn hat û hewe dît kesanekê yê rabûyî bi danana gumirkeka fêqî di nava taxekê de. Û wî demî tebîî ewî gumirka hey ew em bêjîn dê bi kom firoşît yan dê bi kîloyê firoşît dê erzantir wî dikandarî firoşît ewê ew zehmete berî û hatiye gumirkê û tişt îna wî haletî dê çi serederî digel hê te kirin. Ew doktor bîjim ew ne tabiî me ye. Ew hikmeta hey belediye tabiî dibara belediyê belediyê kawere te çawa gumirk vekire. Bes tu berpirsê gumirk î. Ê ez zana ez berçe bes me ya gotî belingê me yekê firikîre belediyê jî ya hatiye belediyê ez tu zan bi cehke êk şolê xwe neketin Ez ne şivika ki min ew selahiyet nîne biçim derê dikanakî bigirim bînim. Ew dê çawa dê çawa ew em bêjîn rê rêkê bo wî hête xweşkirin yan em bêjîn dê çawa îcaze bo wî hête dan heta ew gûmirkê Îcaze nahête danan bo wî. Îcaze mistehîl e bidenê. Bes ew dikandarê firex dewr û berî tû be ew ê ew tesîrê diket. Yê bêjin eşxasê to sa Kesê taborê pêncê. gotiye hewe yê to sayê tey. Bêjin me evê to sa bêjinê taborê pêncê ew in yê ziddê miletê xwe di nav miletê xwe de. Wextê ew hatiye te, wextê ew zanî te nîveka mihelekê de ew dî vediketin û bacan serxwedanê dikanê pizar dînar ew Ew ê gomir kirî deftera. 750 me'na ew ê rizqê wa dibirîtin ê ser eyalê wî dibirîtin. Ew bila biçine belediyê bijin ka were ev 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 bi rizqê eyalê me 200 300 mirov e. Belediye wê gav kê dêtin di derê dikana wî te xwarê dê piştî der mala xwe dê. Êk ji peywendiya dibêjîtin hînê çûyne cihê henê lê hewe kirêya li ser Em bêjîn bi kirî dikandarî giran kirî çunku hînê dîr çûn û tiştê hewe jî yê girantir Qet wisa nîne, qet wisa nîne. Umûle 6% e, her sed dînar e, şeş dînar e. Hemî tişt, temî tişt 500 qatê zêde bî. Te zanî bibe ke ke cedwelê xwe bi te bînim. Te zanî amil belê nîv dînarê bi amil. Nîv dînar bû. Nike bike ke amil bi çendê ye. 75 hezar ji amilê girî. 5000 ji amilê girî. Her tiştek deh qat û 15 qat û 20 qatê zêde bî umûle her 6% e. Em umûlê 6% zêdetir nawergirîn. Wekû dî êkê bi xwe hîlekê biketin ew cuda ye. Tu biya nikî çekerî ev çar kîlo bû te zêde xwarine ser ew cuda ye. Te zanî. Zamîrê wî ye. Belê. Te zanî wekû dî tesîrê li çi jê tesîr dike. Sêra wî baş e. Çitir e vê îdîhamê bê te virê di nava rast sed coseyê li tu hatine de'mandin. Wêrê sa şar e du saet e, dor elwa jî du saet e, zivrî şar e fireh e, hevekî matarê ba merdnê. Tiştê xwe bi kire bîne dane derê dikana xwe. Çi tesîr lê bûye? Ez nizanim. Belê. Karê hewe ye ku hîn em bêjîn berra de bû cotyara dabîn kin. Yan hewe em bêjîn elaqeta bi wêrê veyne. Kak Ferhadê dibêjtin hewe hewl dayne ku hîn berra de bû cotyara peyda kin taybet em bêjîn. Ew ne tabiî ne. Ew tabiî cemiyet felahî ye nivîst bo wezaretê bêjin ma ma dê bû çi ma Ew mistesmîrê me dê teqrîben nêzîkî 16 17 birra diavêt îmlaq ava ket herikê 300 mître dirêj. Bes eve lazim e cemiyet felahî ye vê dîraset ket û daira zîraetê her menteqekê bila deh birra dalê çikin. Îmlaq bin yanî ev cena hebû felahê menteqa Mangêşkê eve di menteqa Zawîte eve di menteqa Silêvaniyê eve. Tenê bo hindê bû ku bizanîtin eve ne karê te eve karê hindek layanê dî ye belê. Mamosta Kak Îdrîs dibêjîtin gomirkek bo Dihokê kêm e, bila gomirkek ewana bire rojava, bila êkir rojhelatî jî heba, bêjtin nimûne behsê xwe diketin ez ê li Bagêrê heta tiştê dixwetîn me wêrê neşêm pênc sindoqa bînim rast e, kirê ye bo pênc sindoqa. Rast e, bes da bi te bêjim manê ferqa wêrê wêrê min gote te çarêkeke deh deqe ne. Bes dê li kîrê ava ket min teleb kir pênc erd li Dihokê min teleb kir mizekerat min jî xirt min a îzbora min ya hinde yê elwa. Çi tiştê min kirî min ya kiriye du nusxe nusxe kirinek min hefiz kiriye. Te zanî min pênc şeş erd teleb kirin te zanî heta vêrê min bi rexgirê tûtê be got çênabît. Şerqê nizarkê çênabîtin. Kîrê çêke dihokê bajereke nîveka du çiya da gelî ye. Bagurdanekî serê çiya girêlke dê te vê li vîrê girêlke dê te nîvekê. Ne deşt te heye. Te zanî tu dê kîrê ke ka dê bû min erdekî bîne zawî te gote me zawî te. Zawî te biçim kîrê ez sema vîga ki heqê heqê deh elwa lê dem kendo û korê zawî te neşê min rastî ya dî jî zawî te menteqeka mesîf ya xeç te binwa kaja va bihar û mihara jêre xwe mijûr diketin elwa kîrê xistin min elwa bire zawî te yê Silêvaneyê çi biketin yê Navkurê çi biketin yê Goran çi biketin. Heqîqet yanî tu be wêrî jî dê bijin vêrî jî dê bêjin. Bira dev te bîrî ka be 86 elwa ne tu zanî şolê xiray biye rubi yê biye rubi. Zanî bêja vê elweka dîl kîrê çikim di kola bûm cihî bîne da astûbahî tu elweka dîl bêrî çikim bila te egil bêrî cihî bî te egil bêrî cihî bî te rizqê te el bêrî çend tal bêrî jî dê hindî wê. Belê. Em dê berev vê raportê çîn bînerên hêja û xweştivî piştî raport xilas bîtin dê vegerêne ve stûdyoyê bo temamkirina bernameyê. Gel me bin em digel weyne. Piştî ku bazarê kirîn û firotina zerzewatî ji navenda bajarê Duhokê hatiye veguhastin bo devera Sêcê, çendîn arîşeyan di nava vî bazarê de ser hildaye. Ji ber vê yekê jî ev dukandara dixwazin bi zûtirîn dem ev arîşe bihêne çareserkirin da ku bişin bi şêweyekê baş karê xwe yê rojane encam bidin. Elwe gele me mewqekê baş e. Welê piçekî dî ye bes bila bo mesleheta me ye. Çunku ne bo rojekê bo rojane şerte bo 50 salî dî bît ev e. Çunku gelek şari'ê reîsî a şari'ekê li vêrê nûke teqat'ekê çêdike li vêrê ema ke sibay ew şari'e xilas kir di çend tesîrê sayîqî ket. Tesîrê ji me dike di gelek cîr çît. Lehê me tête kirin wekî tiştê dervey welatî têt. Tiştê me no ebed xerc nabite. Eve şiftî li ber çavê ye her naçitê felahî feqîrî. Xir xisaretê felahî. Ne yek dema felahî dikete bi gazê, ne bi kîmyayê, ne bi tiştekî tiştê me xisaret e. Heta hêvanî em di vê sûkê de dimînîn kes tiştê me nakirin. Her çavêyanê li tiştê derve têt, bin tiştî de bi dizî ve têt, dibêj çû nayête şik. Û xir bi dizî vê tête jor da şik. Li gor gotina cotyaran jî dirustkirina vî cihî zoriyê guncaye ku bazarekê hosalê bihête dirustkirin. Lê daxwaza dikandar û cotyaran ew e ku bi zûtirîn dem çarekê li wan arîşan bikin yê ku di nava vî bazarî de. Yek ji daxwaziyên wan sexbêrkirina cadayê wî bazarî ye. Ji hêla yekî dî jî ve dixwazin ku rêgirî li wan kerestan bihête girtin yê ku ji derêveyê welatî dihên. Ku bûne egerê çi girîngî bi kerestên xwemalî nehête dan û bi bihayekê erzan dihêne firotin. Ev ê çendê jî kartêkirinên mezin li cotyaran kirîne. Diya biçekê dama hikûmetê ji me re heba, kîmya û ew tiştê dihanî bo me bi giran e. Derman ew tişta dermanî ser me giran e û biçekê xidrawatî me erzan e. Erzan tê dewergirtin. Cihê me elhemdulillah gelekî xweş e, baş e. Eger beqal bêjin bo me dîr e, bi nisbet me bo me xweş e. Em nizanim ji halê beqalî dîr bit an ne, felahî. Bes ama hikmet deem bo felahî çu deem negiriye. Gazinda wa ev e felahî gazindê dike deem nîne. Ne kirê heye, ne harîkariyê bi sindoqê heye, ne çu harîkarî bo negiriye. Ne kêmiyayekê didenê, ne tiştekî. Her felahekî bête virê gazinda dike. Hejiye bêjin ku lê heyva 5 ev bazara ji nava bajarî hatiye veguhastin bo devera Sêcê. Dukandar jî zor dilxweş in bi hebûna bazarekê hosa. Ji ber ku cihê bazarê wan lê beriya nû ke zoriyê berteng bû û ew netişiyan karê xwe bi dirustî encam bidin. Têlê Reşîd, Kenalê Badînan Sat, devera Sêcê. Belê, dubare supas bo bîneriya hewe, supas bo kak Têlî ku ev raporta bi me amade kirî. Em dê peywendiyê wergirîn. Belê, em dê peywendiyekê wergirîn û dê careka dî piçek ser vê raportê axivîn. Kak Mehdî kerem ke. Elo. Elo kak Mehdî. Alo çawanî baş î? Ser çavê min fermo. Xêrat name vanê te dike. Zor zor spas kerem ke. Bes min pisyarek jebû bo asnariya verî vê gavê. Belê. Demê gotî gomrik me bîne desta Silêvane û çilvê me ferqê dikeyn. Yanî pa û rexê rojhelata Dûke yanî ew wiha zir nekir ku sê çar qeza dikevine vî rexî meselen Şêxane, Berdereşe, Akrê, Amêdiyê. Yanî ev jî nebû muşkîle û meselen rexê rojavayê du qeza bûn vê çar qeza bûn û yanî pisyara min her eve bû. Zor spas bo te. Zor spas. Ez bêjim te behsê wê çendê kir ku. Tu zanî ma mentiqa Berdereşê, ma Berdereşê nav Kurê, heke vê wekê mentiqa me ti emîn bibî çêbîtin. Ew diçin diçin bêne Bedrîkê, tu zanî şare şareyê wê xweş e, tu zanî diçin Bedrîkê heta ji mentiqa Bedrîkê ta ne Duhokê, tu zanî diçin bêne Sêmirê jî. Li bo hişta nêzîktir jî bîtin. Bes ma min gote te min pênc erd teleb kirin erd nîne. Erd nîne Duhokê bajareke nêvika du çiya da çi modîl kî re elwa ava kir. Me ne deşta Erbîlê heye ku hema çi erdê me dibê dê li ava kir. Di kalo bo min erdekî li Duhokê bîne xirê ku tu deh donemê erdî tu xalî bin ez elwa lê ava kem. Me kes pê dê çimenik mihafizê mizekerek kirin wisa bêjin ba bo sîf teleba felahê me yê di menteqa şerqî. Bes em şerqî ava kin ya xerbî xirab bû. Bes menteqa nav kurê çin menteqa bedrîkê rabin şarê wa xweş e fenî ye sibayê menteqa emîn bibîtin bi heta ew seytera feydiyê yanî aloka têne bîrê dişine sê mêlê berîngî zûtir. Belê. Em dihîne ser raportê û em bêjîn bo çûnên cotyara. Êk ji cotyara dibêjî tên hîç piştevaniya me nayête kirin û tiştê tête vêrê bi rêkên em bêjîn ne rewa têt, rêkên qaçax têtin. Tu çi dibêjî? Qaçaxî li hemî dinyayê ya heye. Qeçaxê li hemî dina ye. Pa bajêrê Duhokê bajêreke du dergeh têne. Ev êk şerqî êk li xerbî. Pa ke hikme neşitî û zapt ketin. Pa pa vica em çi bike? Pa ke wekî deşta Erbîlê bat hemî erdan ra xirşa va bêt pa em da çi ke? Boçî xelk tiştê navxweyî nakirîtin? Ewî behsê Yê navxweyî mam da te bêjim eve tiştê me ne wekî xelkekî ye. Heke tu bê tam ke ye tifêqî yê me li Ewropa jî nîne. Li Emrîka jî nîne. Te zanî tama wî û xweşiya wî te zanî heke ez bêjime te 100% xir vîtamîne bo cismê însanî hişta hetîmale wê vetir e. Fêqî xelkekî hema bike ki ev helwanî ye bi me cinûbî tu wî bi xwe û re yê me bi xwe. Hema ew tu zanî tirî çi devê te de bes çi tam nîne. Te zanî ji bi hendê mihareba yê me kir îqtisadê me demirand. Heke îqtisad me hebîtin yê alemê hemî dê pêş bîtin. Yê xwe dûlkê dinyayê dêne fêqiyê Kurdistanê. Tu nabînî cotyar bi xwe jî dema tîn te gomirkê em bêjîn belku curekê fêlbaziyê tê de heye yanî dê bînî rexê tu yê canê kiriyê. Kakê min ev e bîte ser cemîya felahiye û tewîya felaha bike. Hîn çi cara vê gazin dê lê nakin vî tiştî bi zivirîne ve. Ez mesela nisbet min felahê me ez gelek car jî eroj digerim bêjim wê xişê neke. Xişê neke manê heke mirov bisilman bîtin pêxemberî te bîşt men xeşena feleyse mînna. Wextê te xiş kir te hîle li xwe û eyalê xwe kir. Çi diyanet e digel hindê înin tu xişê bikey? Tu ehdê boçî xişê key? Tu jî wekî xelkekî heke tu îna zanî çavde cîranî. Bexdê bike ki xelkê çavde tu jî fêqê xwe şîna 50 sindoqa 40 sindoqa dagire. Ew 40 sindoq heqê pênciya dê dagirît, barê seyra te dê siviktir bît, nefsê parê dê wergirî, zehmeta te jî dê kêmtir bît. Êdî bi pazê xwe. Wextê tu tiştekî nede eyalê xwe, neyne bi eyalê min jî. Wextê te xiş kir, bereket dê ji malê te çît. Te zanî, çimkî çênabît bisilman xişê bike, dê boçî xişê ket? Dê here panê ve malê falay te dika tu li dûlkê dinyayê tu te birê, ya binî wek ya serî ye. Boş felahê min dê sazî dor ma dor lê zivrî, dê wekî qesabê te me ke goştî bajî dikin, dê beye eve, dê eve ne goşt e. Seyarê dakî guhriya niza, eve derket hemî hestî, eve ji dor ma dor dê lav dagirin, dê li dor sindoqê zivrî, Tu neşê jî bi qoqilî nî sehkî nî vekayê, cê cemelon dakî banê welê kirî yanî, dê bey nî vekayê derkevtî mêwjo ku qaqereş ku zaçe û ê çûye camê jî nivêjê diket. Ev e çawa çêdibît? Çêdibît ev e. Tu nivêjî jî bikey û xişê jî bikey. Û li kê bikey li miletê xwe. Bû. Ev ev ca tabiî tewîye ye. Vî vî felahî tewîye hebîtin. Zanî malê xwe dê çawa dagirîtin. Felahê xwe li ser çi bike? Vika kî heta vika kî me mehmelaka sindoqa ne sindoqê Tirkî zivistanê tên. Em ê bacankê tu wat firşî dene beqala havînê ji beqala wa sindoqê xalî kirîn şînka dene felahî. Heke felah dê fêqî xwe kete çi dikete kulavê xwe dê dikete çi ba. Şînka şî savî şifka çêketin. Ka dema felahî ka bez bijem ka dem. Dema tu felahî sindoq Tirkî nabi çima nafireke diher. Sindoq xilas. Tu fêqî xwe biçînî. Heger hat û vê gavê em bêjîn dergehê Sûriyê hatiye girtin, arîşe bo hewe çêbûyne em bêjîn yan kêmiya tiştî çêbûye, çimku wextekî gelek tişt di rêka Sûriyê de hat. Bira da bi te bêjim Kurdistanê, Kurdistanê vê gavkê ne ew esra tu muhtacî xelkekî bibî. Belê. Dirist e. Bes em dihîne ser wê. Bes em behsê dergehê rêka navbeyna me û Sûriyê. Dergehê rêkî dibû çi vebî, dibû çi vebî, bila vê gavkê te 50 biyo ziyacî hebane her gundekî û dereca heratê wê dabayê xelkek de, tu ku fêqê te havîn û zivistan û payîza heba. Ma dê bûçî xelkî bû çilê zivistanê bû êkî tacirî telefon bikê gotê bi te tirî ji Sibêryayê nim çilê zivistanê. Sibêrya bejna vî xanî bes befir lê tê te. Dereca heta hinga 20 bi sifirê ye. Ew dibûm çawa înî te. Xêr hikmetê dehma dayê. Biyo zuca jê dibû çêkirin û dereca herarta wê wê ew dî detê wî fêqiyê di binê wê rê ve an wî xezra di binê wê ve yê çêbî çilê zivistanê jî wekî havînê. Belê. Min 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 ev sala gel bû heyva ne sirrê lê da piçk. Gelek ca heyva ne sirrê tişê birî. Aha. Ser evê mesela em bêjîn nehatina tiştî wekî cenabê te berî em bêne nav bernameyê jî de te amaje pê kir ku dê bacankê çîn dê bînî ya law law e wextê hate berhemî dê êşe girît û dê pîç bîtin. Eger çi ye ku heta eve çêd bît? Erê layenê peywendîdar neçûne ku fehsa bo vê axê bikin ka ev axe kêr çi têtin? Wê taxî muesseseka hîdara ziraetê dibêjin muessesetu tirbe. Belê. Tu felahî tu xişîmî tu cahêlî. Dê çi erdê xwe kirî dê bajna sor kalê dey. Ma ne? Belê. Dê şeş heyva pê be bîş heyva du heta heyva şeş heta yani teqrîben du kel 15 şeş dehî şeş bacan derdikevî çi dibika kê zeman dinya germ bî. Dê dextê bajneke te bala te bo gurgeh wekî xîzî dê tê hilêtin. Te zanî çar ja bajneke te dê hişbî dê çikê diçû biye li bax. Qay te çi nema dê? Muesses pir vebêt gergî tu mantaqa de felah biştê were mamo axa te min tehlîl kir axa te bo pitata baş e tu pitata biçîne. Axa te bo bacan kêş e bacan kê biçîne. Axa te bo xiyarê baş e xiyarî lê biçîne. Naçî bit ez xiyarê li erdekî biçînim ew ax ya ya pitatê bît xiyarê min piştî çar ja bo gopal. Kes naçî biçî xiyara gopal. Te zanî her axekî bika ki her axa berwariya baştirîn axe ser kura erdê bo sêva Emrîkî. Wextê tu leqekê li dey xwest tu zanî mizya wê û tama wê yanî heyata te nû dikete ve. Her mintaqa Kerbilê a ew ya sêva Ferensî ye. Here va gêrê ya tir ye. Te zanî here mintaqa Kora Markê û Rostînkê û minteqeyê ya Sipnay ya tiriyê zerkî ye. Her minteqekê axa wê tiştekî tîn di. Her minteqa dî bexdê güza çêdiket, güza law çêdiket. Her minteqeka dî bexdê bajarişka ve minteqa nav kurê filfil û bacan rikî to hêj bi, zirt bi. Bes çê nabît ez biga ki Cihê bajarişka kî zêdê be. Ez îmarekî ser ava bikim. Ez îmare wextê ava dikem vê ser erdekê qahîm ava dikem da serê min dane de xarî birakê min. Lewa min eses turbeyê hay da bêşte filahî were mama axa te bikê filan tiştî tê filan tiştî lê biçîne. Here biga bike evdî Misirê Wadî Nîl milyara bes evdî pambilî diçînin. Ya meşhûr e Wadî Nîl bo pambilî. Her mintaqa Tirkiya lê ji vîrê hekîma li heta zaxo çavê te qetreke xir pitat e. Panê wî wî felahî divêt bacan kevî tirê hebît xox hebît mişme beştî biştî axa te ya pitatan hebê tu pitata biçînî. Tirkiya şê bika ke pitata de şerq el awsat dixirê. Bel. Bes boçî min nîne. Ev e cem mintiqê min ev e bo te şeş heft eyinatê dînayê hemî pitatê çandî bi xira. 4056 tan net pitatayê bo hatî. Çimkî ew axa pita bes ke çûbî sibay bacan ka lê biçîn bacan ki neçê gurgeh tê bi. Dirist. Em dê va her du telefona wergirîn û vegerîne ve. Kak Ehmed êvar baş. Elo, şev baş. Baştir ser çavê min. Seyda bi nisbeta gumirka. Belê. Piştî gumirk hatî ne guhastin. Belê. Bo Sêmêlê. Belê. Belê, kerem ke. Beşekî hatiye vekirin bo xedrawatî. Belê. Janûke kemiye yê çi lê kirî? Li wêrê wê nav min û ke ez cutyar im. Min 500 destgê behsiyê heye. Belê. Ew dukandarê wêrê dê 300 aş bikirin, du sedê dîş min nakirin û nahêlin ez ê li wêrê bi xwe firoşim. Belê. Nahêlin cotyar firoşît. Belê, em ne ew dê kirin. Heger ew kirin bi serekê kêm dê 300 a ji min kirin, du sedê dî ji min nakirin û nahêlin ez ê li wêrê bi xwe li sahê bifiroşim. Ewa du sedê dî. Belê, û ji ez mecbûr bim ewan du seda bi xwe bizivirîne ve dê xedrawatê min pîj bit. Zor zor spas bo te kak Ehmed. Kak Behroz kerem ke. Kak Behroz kerem. Belê kerem. Merheba bira. Serçavên min. Çawanî baş in? Ser serê min zor spas. Serê me me bonê we tên. Memnûnî te ne. Bira bonê hînî behsê felaha dikin û li devera minteqa gundê navçiya. Belê. Me em dexlet dikin pîva hikmeta hikmetê ve. Belê. Ev sala dexlet me hemî maye ser gund me eva zivistan jî hat. Belê. Û kes pisyara halê felahê navçiya neke ka çi wezî wî têtin. Belê. Spasî te endama Parlemanê Kurdistan ya Bexda ya Necîbe Necîbê ya pisyara halê neke şûrê wê ew nîne. Û dewre jî ra ez mayib dû kê êk pisyarê halê me naketin. Yani fêqî zûga gumurka fêqiya birî gena sêmêlê ponê ew sêmêlê deşta dexlû cehaya ne cê cehekê kêr nehatiye navçiya cê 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 elwane tiştê dûkêş navçiya têtin berêz zûga li ser felahiya giran kirî sereş na li vêrê bipişta sêmêlê bo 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 dersim dikit fêqî sere bejin ke 40,000 ji dest me zûga vê heftiya jî naşite wêrê. Belê. Zor zor spas bo te kak Ehmed belê kak Behroz. Kak Ehmed dibêjî ten behsê em bêjin zerzewatî keskatî kir gotî heker te 500 deskêt beqliyan kerevs û her tiştekî wisa hebin ew ê li wêrê dê 300 ji te kirît nahêlî tu 200 dî li wêrê firoşî. Ez da te biçim ez mewzu emin berî ew bihîşt min ê dîrasetî û ez ê çûm min got ke wa xudan te ev 20 dikanê li wê çêkirîn bo xezrawatî bo wereqiyatan bînî yanî bo kerevse û beqliya û tişt mişt. Belê. Min ê got an dê tişê felahî jê kirin wextê îna an jî dê bi xwe li vêrê firoştin. Min ê got ya. Pa çi biket heker wêrê nefiroşî. Ma vê pa bêjtin. Ma mefrûz manê min ê got min ê got an dê tiştê felahî jê kirin an jî dê bi xwe li defa firoştin. Te zanî? Camêrekî wekî vî wa. Negotiye, min ê gotiye, min gotiye andê jê kirin, andê bi xwe tişteyê hey û hebû. Ez zanim, ez zanim, berî nike ev melumatê min gotiye û min kit kite jî gotiye xira. Min gotiye andê jê kirin, andê bi xwe li vêrê firuştin, hewe bêt hewe nebêt. Va çi lê biket, beta mal careka dî. Wila ez 380 kirim yê dî çi lê biket, bet qabiştin. Bêt xwe kete pare. Bila biçe ew dî kerbê to de be dev beqalekî li dikandarê biştî were bûn firoşe. Beqalê te ew dî xuda te elwa. Dî bû firoştin. Dirist e zor can e. Boçûna kak Behrozî jî her ew bû me gelek ser axift ku dîr in û em bêjîn tişt li nav çiya têtin û belê belê boçûna wî jî her ew bû ku tiştekî hosa hey. Me behsê cotyarî kir û gelek biradera jî behsê cotyarî kir û ji navê te jî her amaje da wê çendê ku heker harîkarî bo cotyarî bête kirin û harîkarî nehate kirin. Erê tu bêjî heker harîkarî bo cotyarî hate kirin kes li Dihokê yan em bijîn xwedanê di va gunda û evê te gotî ku meselen xwedanê du sê gunda hêlayên û çûbûye hostayê kaşî û sêramîkî. Tu bêjî ev kese vegirneve vegerneve ser gundên xwe wekî berê avedanî bête kirin rojê ne 14 em bêjîn Torombêl belku 20 torombêl û 30 û heta dîmayê derkevin. Me mişkileka dijahî me sûk nîne lê firuşin tiştî. Me sûk ne hengî hikmeta Saddamî net hêla yek tişt daxilî Iraqê bîtin. Te zanî rojê 14 seyara û 15 seyara û 16 de 20 seyarayê çûbene Bexda zistar bû. Bexda 5 milyon beşerê lê. Te zanî sert bû biga kê me ev sûk nîne. Biga kê rêka ew dî Urdunê ya vekiriye. Hikme neşê zapt ket. Ya Sûriyê borê vekiriye hudûd nema. Biga kê kura bajara ji ka Sûriyê tê te Mîsirê ribekê. Te zanî rêka Basra ya vekiriye, rêka Îranê li cunûbê bona mintiqa Şîa ya vekiriye, enî Iraqa welê hatî wekî ew dîla mişk hemî la hicûm e. Te zanî tiştê tê zêdeyî heddî. Te zanî kes nêstatiye me vêca çi sûk nîn em çiyê xwe lê firoşîn mişkîla me eve ye. Te zanî heke manê bila xelkek hemî bizanîtin felah dergehê jiyarê ye. Bi xwedê ew miletê felah nebît ew milet dê mirît lo lo berîkê to hemî tijî cûnikê zêrî bin. Îqtisadê Almanya di wextê Herba Alemî de cuya bazirganê dixwe firêkîne tiştê dînarekê jî kirî pênc dînare, pênc dînar kirî 20 dînare, 20 dînar kirî sed dînare. Şeş heyva berdestçiya xir kirî, hemiya Bexda berîkê dixwe tijî pare ne, herêkê milyoneka markayê heye, çûne sûkê tiştek nîye bikir. Dê çilekê dê parê de beleqa dê xwe wî. Heke biga kê me çar mîtrê ti rêkê hebûne ser beher Lebî Mutewsit, ser Xelîcî, ser beher Eswed bila felahê me çi nekiribû. Hemê me nefta her tiraşekî bîreka neftê ez bûm kolay hemo da pare ê to da bo çî kîrîn û bi xelkî xwar ba. Bes me rê nîne em vêt me îqtisad hebîtin. Gel îqtisadê me înhiyar bû tey dergeh me hatine girtin. Me heta qiyametê pîva fasolî kofî enanê vebîne. Em jî xwe fasolya biçînîn, bamiya biçînîn, xiyarî biçînîn, texlî biçînîn, nîska biçînîn, noka biçînîn. Xwedê bîra min te çûme Bexda, şorcel Bexda û sûka Mîsilê jî te zanî gizirêt gûnîkêt mêwîjêt Kurdistanê li ber li ber sapî dikabû. Mêwîja. Ka dê li were kîloka mêwîja bikire dê çe supermarkê kîleka mawîja dê kirî 2000 dînara ew dîniya xirçkeya berî pênc sala yê hatiye wê. Te zanî dê li bo mêwîja. Ne şerta neya me bît. Neya me ye ji xaric hatî. Mam. Belê. Mam em behsê her gomirka bikin. Wextê gomirk li vêrê tebîî rast e me behs kir ku cihê wan e em bêjîn yê berî nûke bû neyê vî serdemî bû neyê vê em bêjîn kesafeta sukanî bû. Lê gelek pîs jî bûn ser hala ra em bêjîn hema tu wê ra çûbayî bênê hat mam. Erê tu bêjî Eve jî we lê bên, wextek bêt ew bêne lê bêtin û ew pîsatiye bikevîtin, wekî te gotî tu gumirka xwe bişoyî yê rexê dî bi cizmê bêt û biçît. Ebet heta 50 sal dijî heke ev zexma sukarî taban hosa biçîtin ev yanî ev nifûsa hosa zêde bibîtin yanî her malekê pênc eyal û şeş eyal û heft zexma sukan yanî nifûsa me zêde bîtin lê zexmeka zêde ya sukanî ke bes pîs nabîtin. Pîs nabe çimkî wisa çêkirîn tesrîfa avê wisa ya dayê hendesa wê wisa ne ku ava wê hemî dê çîk bin erdî be. Me cargê tu êt îmlaqin wekî êt New Yorkên mirov dê tê rano çin. Çi car nexetimin. Tesrîfa avê ya wisa ne avê na rastî. Gilêj dê ji kî ve êtin. Tu yê bi seyara xwe tê ewî re tu tu hatî daxilî elwa bûy dûr ma dûr şari'e şari'ê yê herîkî du sayt e nîveka wê jî şari'e wê jî xirsa be gilêj dê ji kî ve ê dê çawa pîs bin. Bes li vê rê dewrberî tu dûr ma dûr ax bûn. Bes tingê wax bû, tanj ta diyax bû, jina tu du tirê tu qama dît hatiye vêrê, êkî elwa xwe şît bavê te cizme kir bapê xwe. Tu zanî li wêrê wisa nîne. Wextê baran bêtin, tu zanî elwê te ber singê te teqrîben 15 16 mître seqfê çêkirî her ter nabîtin. Te zanî pişta te şarih e, singê te şarih e, nîveka sahê em ya sebkîrê dê girişkî be. Tu bi seyra xwe jî hatiye bêrê. Îlla felahek ji nav bîstanê xwe bêt piçkeka axê pêla vebît. Ew jî bike felah min misfeqe bît, kilîsêt pêla ve xwe det paş pîkema xwe çi çikî da pîkema wê pîs nabît. Ma di çawa pîs bîtin, di çawa bes eve cih nebû. Ne çayê ne bişût, ne çayê ne paqij kir, ne çayê gelê sê rojan marê belediya ne çavê pavêjt. Rê nebû. Belê, dirist e. Merem ew e ku em bêjîn pîs nebît ev e. Heker em ser bihayî baxivîn vî wextê kêmê mayî, erê bihayek em bêjîn si'rek tête danan bo filan kîloya filan tiştî pindê ye yê dî pindê ye. Ne, sûka fêqî ya hurr e. Îlla hikûmeta merkezî tesîrekê danît meselena xweş Besra heta çi te dîra li filan tişt hind ji wextî re wisa bû. Kîlo bacan kê li Besra bi derhemekî bal Şêladê jî bi derhemekî bû. Bes bika kê sûka hurr e. Fêqî jî erd û teleb e. Wextê fêqî hat bi xwe dê erzan bît, wextê nema bi xwe dê giran bît. Tesîr li kê dibît vî haletî wextê ku sîka hurr bîtin? Tesîr bes li felahî dibît. Kesê nabît çimkî xudanê el xudanê elwê wî wekî ava çêbila ne rizqê wî. 6% e. Ne çijê diketa 7% hîlekê diket ne şê 4%ê lê de dê xoxsare diket. Te zanî çi tişt jî ser felahî nîne, çi zarîbe jî ser felahî nisbet elwa ma eda Ew diyê hemaliyê, mesela tanekê dîn deh dînar hemalî dê jê birin. Heke got ji ser felehî nîne. Heke sindoqa ji mesela xwe dane elwê sindoqa bide tê, her sindoqekê bi xwe ribekê re diket. Ema weke dî tu ser felehî nîne. Bi cakê êk mesela tiştekî li felehî biket, negotiye min ez nezanim ew tiştekî cuda ye. Ema weke dî tesîr bû çi li felehî bî çimkî tiştê wî dê te xwarê. Mesûk heke mesûk heba firot balê tesîr felehî nedibû. Bes heke tiştê felehî neçû ma dê çi kir? Padê xisara dibît feleh, padê çi lê? Vanî vila bika kê mesûka Mîsirê ama bika kê Mîsirê çune rojê du sê keye çune Mîsirê. Tu şê bika kê ji aloka pê de biçî. Wextê mewsimê me ye bika kê ke piştî heyveka dê rêşilî vebû tiştê me dê xilas bit. Dê pîj bî. Dê pîj ma tu dê kîrê firoşî ka bom hilo îlacekê bike hema tiştekê bike firoşî. Belê. Bes Tirkiya şîtkê dixwe rojê çune çune 200 300 tan nêtin te helwa be. Deh seyaretin heke bet qatên mextûr herkê 20 tan nêta. Şitî wa tê dibû çê min naçite çi erda. Ez kî xwe beme kîrê. Ew dî pîkema şitê min hate pîkem 50 hezara kira seyarê 60 hezar e. Be penzîn kîlo yanî lîtir 900 dînar e. Felah çi biket? Zor can. Mam rûniştin gel te geleka xweş bû. Birader bêjin te wext nema min dîmahîk peyviş cenabê te divê guh lê bim. Dîmahîk axiftina te, dîmahîk bûçûna te. Xwedê dîmahîk axiftina min bila dema felahî bikin her yek yanî ji muwezefî heta çite müdîr nahiyeyê heta çite qaymeqamî heta çite mihafizî heta çite wezîrî dema felahî neke bi Xwedê gel felah ket milet dê kevîtin. Te zanî çinkî felah deravê rîbarê behra jiyana şuûb û miletê alemê ke çi miletê felah nema îqtîsadê wî niyar bo bila çi hebî fayde nake. Zik gel birsî bo du roja sê roja her nik dixtorekî. Bila du roja çûneyê dê bijê. Bijê serê min ê têşî da navê hebkê te ez pirîn ji bîr ket. Dibêje te min bi zik xwe ve du roja min çûne xwarî ew zik bira felah tijî tê dikakê min. Heke felah nema jiyar nîne. Jiyar ji min tu zanî. Vêt her Amerîka îqtîsadê xwe dinya hemî zapt kir. Amerîka. Bo Tirkiye ave Tirkiye firex me bi ave. Berîn ke Tirkiye çend dewlet dikare bes bi ehdê vî reis wezara bika kê sad û not û tiştek dewleta alemî îqtîsada wa çi tê. Ba me el ilm Kurdistan mintaqaka zîraî eve deşta Silêvanê bîrê weten deşta Kurê vê deşta mintaqa Dubanê û here deşta Mirê ba û here mintaqa Erbîlê û here mintaqa Silêmaniyê yanî dê pênc şe'bit wekî me pê êne xudan kirin. Zor can. Mam Ekrem Sarkî berpirsê gumirkên fêqî û keskatî zor zor sipas bo te ku te ev gel me bî te em mezin kirîn rûniştin gel te geleka bi keyf û xweşî bû. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine. Îşallah. Dengê me jî dengê me jî digel dengê te. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmohîka xeleka ev rûkeş bernamê heweya rojane êvara badînan heta em û hîn û xelekek adî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin hemî demên we xêr û xweşî bi xatira we.